Li Tirkiyê tu ji kîjan koçberê Sûriyê pirs bikî wê ji te re behsa dan û standinên Enqerê û Şamê bike yanî. Çima? Ji ber ku ji nêzîk ve eger tiştek navbera Sûriyê û Tirkiyê de çêbibe wê bandora xwe li ser wan koçberên Sûriyê bibe. Rojev ev rojev e yanî. Pirs li vir e. Wê pêwendî çawa dest pê bikin? Wê pêşeroja koçberên ku niha li Sûriyê dimînin çi be? Ew jî meselen gelek ji wan hene li Tirkiyê mane, nikarin biçin Ewropa, nikarin vegerin Sûriyê, naxwazin vegerin Sûriyê, gelek ji wan naxwazin vegerin Sûriyê. Eger Enqerê û Şamê li hev kirin, ew dibêjin wê pêşeroja me çi be, wê çi were serê me. Serokkomarê Tirkiyê Recep Tayyip Erdogan berî çend rojan eşkere gotibû, divê ew bi Sûriyê re gavên zêdetir bavêjin. Xelkê Tirkiyê û koçberên Sûriyê nêrînên wan ne weke hev in, yanî ji hev cuda ne. Meselen, beşek ji xelkê Tirkiyê û penaberên Sûriyê jî piştgiriyê didin lihevkirina di navbera Enqerê û Şamê de. Lê hinek ji wan bawer nakin ku desthilata Erdogan bikaribe bi desthilata Esed re lihev bike. Lê pirraniya xelkê Sûriyê û Tirkiyê dibêjin lihev nekin û ji wê nêzîkbûna di navbera her du welatan de jî zêde nerazî ne. Dibe ku Tirkiye li gel Sûriyê bigihêje rêkeftinekê, lê ez nizanim ev rêkeftin wê çi bandorê li gelê Sûriyê bike. Ji ber ku gel wê di bin guşara mezin a hikûmeta Sûriyê de be. Mijara vegerê jî. Dîsa ez dibêjim ez nizanim ev rêkeftin wê çawa be. Gelo rejîma Sûriyê wê di desthilatê de be û em ê vegerin di bin wê desthilatê de bijîn yan jî vegera me wê piştî nemana rejîma Sûriyê be yan jî tiştnê din. Helbet hikûmeta Tirkiyê li gel ya Sûriyê bêhtir bi vê mijarê dizanin. Önce bugünkü yönetimin yani Cumhurbaşkanımızın bu konuda. Bi min rêveberiya heyî yanî Serokkomarê me di vê mijarê de ji dil nîne. Lewre bi baweriya min ew li gor daxwazên xwe tevdigere û di polîtîkaya derve de jî liyaqat nîne. Her wiha derdorê wî di vê mijarê de wî şaş agahdar dikin. Ji loma ez ji bawer nakim ku di vê mijarê de bi ser keve. Ve çok da başarılı olacağına inanmıyorum. Weda bi Sûriye weda hezîn yanî we. Rewşa Sûriyê xemgîn e. Ev 11 sal in ji boblet û azaran gel derbider bûye. Êdî bes e. Em aştiyê dixwazin. Eger li gel kê be jî ya girîng gel vehese. Êdî bes e. Gel gelekî vestiyaye, gelekî azar kêşan. Xelkên di deryayê de bi nav bûn, xelkên di rê de û xelkên din derbider bûn. Malbata min hinek li Danmarkê ne, hin li Almanyayê ne û hin li Qeterê ne, hin jî li Tirkiyê ne. Bundan sonra barışsa ne olur? Niha piştî ew qas xwîn hat rijandin û xelk aware bûn, êdî ew li hev bikin çi dibe? Lihevkirin wê çêbibe, lê helbet aştî çêbibe baş e. Hêviya min aştî ye. Temenîm odur yanî.